Pişmergê Berzanî, Sedsilav Pişmergê Yekbûnê Talebanî, bira kuştina bira nekin û bira hev bigirin, bira dilê hikûmata dijmin xwe rehet nekin, perça ku destê me ketiye bira wî perçeyî neperçiqînin di nava xwe de, bira bi biratî li hev rûnên. Evdile Ocala ketiye bin wanakê bira bi biya wî nekin, ê wî Ewî hêlîna xwe xira kiriye, got çivîka tirûtanî min hêlîna xwe xira kir ez ê ya te li ser danî. Bir ewî hêlîna xwe xira kiriye bira ew hêlîna xwe xira nekin, bira bi biratî hev bigirin. Sed silav ji wa re, bira hev hev bigirin, bira di kuştinê di nava hev de nekin. Em tev kurd in, piştmerge ne, bira dilê Sedam Hisên xwe rehet nekin. Bira xwe neşkên ji Sedam Hisên re. Îro ku ew hev bikujin wê Sedam Hisên bi ser wa keve. Ez silava ji we re dişînim. Ez silava ji we re dişînim, ez hîvî ji we dikim û ez hîvî ji şorişê dikim, ez hîvî ji welatê Kurdistanê dikim. Ji Mesûd Berzanî dikim, ji Celal Talebanî dikim ku bi biratî rûnên hev nekujin û xwe ji Sedam Hisên re kêm nekin, eskerê xwe delal ewk bikin, hev bigirin, bira xwe nava xelkê de, nava hikûmata dijmin de nebê wela a Kurdistan perçakistan wa bi hev ketin perçê xwe di nava xwe de perçiqandin. Gere wisa nekin û bira bi biya Evdile Ocala jî nekin. Evdile Ocala vêga ketiye bin wanakê bira bi biya wî nekin. Xirabiya dijmin ketiye nava bûye wek kelemek ketiye nava Kurdistanê. Xirabiya dijmin, leystikê dijmin ketiye nava xelqê Kurda. Tu ji bo wa tişta çi dikarî bêjî? Ji. Ê dijmin ji xwe dijmin e. Dijmin naxwaze ku Kurdistan bê standin. Dijmin naxwaze ku xelkê Kurd bi serxebûneke baş, bi şorişgeriyeke baş û bi berxwedaneke baş ew ku bibe. Ji wa be daîm hema bindest bin û piyê dijmin ser serê wa be û di nava dijmin de perçiqandî bin û ji hinga ve ku wa hev bi hev bigirtana, teva hev bigirtana, kurd kurd bûna, ji xwe dijmin li ber me ne tiştek bû ka dijmin çi ye li ber me? Wellahî em pîrekek bûn, em du pîrek bûn me karibû Polîs û esker ji ber me direviya xwe karbû têxe heft qula. Ma dijmin jî heye li ber Kurda. Îca Kurd hev nagirin û her yekê dibê ez ji vî alî ew ji wî alî. Temam ê ku got ez filan partî me ê bê van partî me tev yek bin û tev hûnê welatê xwe bistînin. Wê gawnê welat bistînin ku serok Ne xaîn be. Ê ême serokê me Evdila Ocala xaîn bû, Kurdistan qeland, dijmin li me siwar kir. Eve îro herb jî çêbibe wê dijmin li ser me keve çimkî Kurd qeliyan. Ka Kurd mane? Îca ez hîvî dikim. Nim ew şerê dawî, ez zanim ew şerê dawî, ew eskerê Celal Talebanî bi. Dewleta Apo bi ya Îraq, bi ya Îranê hatiye kirrîn û birakuştiyê dikin. Ez hîvî dikim ji Mesûd Berzanî, ez hîvî dikim ji Celal Talabanî bira vî kurmê pîs ji nava me derxin û bira birakuştiyê ne bi eskerê me nekin bi eskerê Kurdistanê, bira biratiyê Bira biratî bimeşînin, bira vî şerî, vî ewkî bitefînin û sed silav li ser her duka jî, li ser piştmergê wa jî.